خەڵکێ تربەسپیە ji nebûna nan dinalin û krîzeka nan û nanxaneyan derketiye holê ku ji 4 salên borî de tiştekî wisa çênebûye. Ew jî ji ber nebûna ardê ku bi hesab di vê rojan e pêşkêşî nanxaneyan bêkirin. Li gorî malpera Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê belav kiriye û dibêje, beriya niha bi awayekî rojane nan li nanxaneyên bajêr dihat çêkirin. Lê niha her du rojan carekî tê çêkirin û ev e heftiyeke ev krîz derketiye û xelkê bajêr ji wê yekê dinalin. Li bajarê Tirbespiyê 13 nanxane û firin hene û ji wan nanxaneyan 7 otomatîkî ne û 6 jî firnê ji berûkeviran e. Û bi vî awayî pêdiviya xelkê bajarokê Tirbespiyê û gundewarên wê ji nan têdabînkirin bi awayekî rojan e. Her li gorî ji derê rêveberiya xoraka bajêr û desthilatdariya wê agadar e û dizanî çima para ardê pîwîst ji bo wê navçeyê nayê dabeşkirin, lê xweda nanxaneyê bajêr û xelkê wê nizanin çima. Tiştek ku dizanin ev e heftiyeke ev krîz derketiye holê û millet neçarin nan bi nerxekî bilind bikirin. Piştî vê krîza nan pêdiviya her malbatekî bi nêzîkî 1000 lîreyên Sûrî bi awayekî rojane heye ji bo dabînkirina nanê xwe. Li gorî ji derên Xocehî li bajarê Hesekê jî ev krîz li bajarê Hesekê heye û nanxane û firnê bajêr sî bûn, lê piraniya wan ji kar ketin ji ber nebûna ard û ev e roja siyan e ard nehatiye bajêr. Tevahiya navçeyên Kurdistana Sûriyê ji coratî û kualîtiya nan û nebaşbûna wê dinalin û gazindan dikin û dibêjin nan tijî di nav de spî û kurmin û tama wê hinekî tal e.